Pênc odeyên mezin û ronak li qatê jûrînê Mozexaneya Martin Gropius Bau li Berlînê. Li ser dîwaran tablo nînin û ne jî peykerên ku bi ronahiyan tên ronîkirin. Nobedar jî nînin ji bo parastina berhemên hunerî. Li şûna wan hunermend Ayomi Paul hêvîdar e ku li vir tiştekî nû biafirîne. Cihekî ku huner û mîvan bibin yek. Dass jetzt zum Beispiel in diesem Raum mehrere Menschen wären oder jetzt auch Sie und ich, sowohl Sie als. Hizra ku bo nimûne li vê odeyê em dest bi stranê bikin. Dê dengek ji odeyek din were balkêş e. Ev rewş tiştekî ye ku me li gelek deveran vinda kiriye, wekî konsert yan pêşengehan. Bi kêmanî ez wisa hizir dikim. Di odeyan de hin berhemên hunerî yên kevneşopî hene. Di heman demê de kevirên biçûk jî hene ku serdaner dikarin wan hilgirin û wekû amûr bi kar bînin. Paul hêvî dike ku mîvan biçin odeyan û stranan bêjin. Ich bin ja ursprünglich Musikerin. Ez bi xwe berê muzîkvan im û wek muzîkvanekî ez xeyal dikim ku ciyawazî di navbera stranbêjan û temaşewanan de ciyawaziyekî bê kêmasî ye. Wê demê rol dikarin her dem bên guhertin. Hin muzexane wekî Martin Gropius Bau piştî pandemiyê û krîza niha ya şer û enerjiyê cihê xwe di civakê de ji nû ve dinirxînin. Laura Schmidt, endama tîma organîzekirina pêşangehan, dibêje ew lidarxistina pêşangeheke berhemên derbirînî yan komeke hunerî ya avant-garde ya salên 1960yan êdî têkeldar nabîne. Und auch sich verschiedene Fragen zu stellen. Divê em hin pirsên taybet bikin, cihê pêşengeheke sibe rojê çawa ye? Em çawa dikarin cihekî ku mirov lê kom dibin bibînin? Mirovên ji bingehên cuda û temenên cuda çawa têne vir? Martin Gropius Bau dibe gava yekem be ber bi riyeke nû ya karkirina mozexaneyên siberojê. Ev projeya stranê ji aliyê Ayomi Paul ve di 24 ê Mijdarê de vebû û heta 22 yê Çileya sala 2023an berdewam dike. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.